Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we ne. Guhdarvanên hêja di xelekê derbasbûyî de hinek li ser mîtolojî çi ye û bi taybetî mîtolojiya Bakurê Emerîkayê em hinekî rawestiyan. Di vê bernameya xwe de em ê hinekî li ser gelê xwecihî ya Bakurê Emerîkayê bisekinin. Em ê vê mijarê bi endamê Enstîtuya Andra Wolf re Amara Têkoşîn re nîqaş bikin. Em gelek spas dikin ku hûn tevlî xeleka duyemîn ya bernameya me bûn. Dîsa merheba ji we re, ez jî spasî we dikim ji bo ez em tevlî bernameyê we bûne û silav dişînim ji bo hevalên her dirê ser serê çiya di navê karê Rojava de ye, heval navê zindanê de ye, her heval hazir û nahazir em gelekî spas dikin. Hevala me re em dixwazin li ser mijarê gelê xwecihî ya Bakurê Amerîkayê hinekî rawestin. Yanî wekî nav beriya ku em dest bi bernameyê jî bikin hinek nav ku wek min dizanim bi ku rast in mînak navê yanî pênasekirina îşte gelên çermsor yanî ev çiqasî gotinek di cih de ye an jî navekî taybet heye ku em karibin yanî bibêjin hûn yanî bi giştî pênaseyekî bi wî rengî çawa rast e ku em bi nav bikin. Temam. Erê destpêkî mirovên ji Amerîka mirovên xwecihî, gelên xwecihî em dikarin wisa bêjin gelên xwecihî ya Amerîka Bakur ya Başûr Ama zaten ew peyv Amerîka jî heta dagirkerî Amerîka nehatiye çêkirin. Ji ber vê ew bi xwe jî çawa xwe penase dike ji bo her eşîretê wan cuda ye. Bi giştî meselen em bêjin mirovên xwe cihê Amerîka ew jî çêdibe. Bes çermê sor piranî em bi kar nayînin. Ji ber ku ew jî peyvê ku ji dagirkeran hatin çêkirin. Yanî wek yanî wek xeberdayên. Yanî çawa mirovên dema dibêjin mirovên çermesor wisa difikire wek mirovên heywan yanî wek na serî ser mirovên. Yanî qasî ku wek Tirk ji bo Kurdan dibêje dûrvike wan heye. Yanî wisa hatin belavkirin ji ber vê em piranî nabêjin çermesor. Ji bo xwe jî piranî gelek dibêjin wekî çîrok ku min berî behs dikir mirovên Grevê kîsû. Ew jî tê gotin. Yan jî em wanê bi nav bikin. Ji bo eger em behsa eşîretekî bikin em navê wan bêjin. Yanî ew jî heye. Piranî navê navê wan ku li xwe nav kiriye girêdayî jeografiya wan. Meselen mirovê çermê filan filan yan mirovên behrê yan mirovên çiya yan mirovên gund yan bes mirov carne xwe kiriye bi zimanê xwe bes mirov. Ji ber ku Yanî tam nadîtiye ku ew mirovên yek cih. Piranî koçer bûne, gelekî geriya û wan di navê jiyanê dinya wek parçeyekî piçûk dîtiye ku temam ew heywan in, ew giya in, em jî mirov in, em wisa xwe penase dikin. Erê, yanî çawa femkirine xwe jî piçekî vî milê bûye. Yanî ne wekî ku mînak di Kurdistanê de yê tê de jiyan dikin, em ji wan re dibêjin Kurd. Yanî wê derê ku em nikarin yanî bibêjin îşte yê ku di vê cografyayê de, erdnigariyê de jiyan dikin navekî taybet heye. Yanî yê ku li ber çiya jiyan kirine îşte mirovên çiya, mirovên ber çem, mirovên yê tav yanî bi wî rengê xwe pênase dikin. Erê. Erê zaten Amerîka yanî bi rastî pir mezin e. Gelekî mezin e û her kes nebû yek. Yanî na eynî mirov na eynî çand yanî çandê Ji vê herem û vê herem sankî tam cuda ye, tam eksê hev in jî. Ji ber vê em nikarin wek peyvekî bibêjin ji bo her kesî. Yanî gelekî pir kevin e, pir pir rengî ye û erê em em bes dikarin bêjin mirovên ku berî me hatiye. Yanî mirovên ku orîjînal yanî aborîjînal ji wir hebûn yanî gelên xwecihî. Yanî ji çîroka ku an jî ji dîroka ku îşte dagirkirina wê derê û gelê xwecihiyê wê derê çawa nêzîkatiyek hatiye raberkirin li hemberê wana yanî gelek van van mijara her kes gor yanî astekî kêm de be jî zanabûyînek wê mijarê de heye ku wê derê hatiye dagirkirin. Lê em dixwazin hinekî ji vê mijarê hinekî dûrtir hinek li ser mijarê Çandê wê derê, baweriyê wê derê, şêwazê jiyankirinê gelê xwecihiyê wê derê çawa bû an jî niha çawa ye? Hûn hinekî viya dikarin ji me re şirove bikin. Erê, tabî. Destpêkê em dikarin bêjin yanî wek însan hatiye vê parezmîn. 14 heta 12,000 sal berî. Ji rêkê tedî berî Rûsya û Amerîka girêdayî hev bûn. Wisa ewekî wek pirekî pir zirav hebû û mirov wisa derbasî Amerîka bûne û li wir belav bûne. Heta em bêjin yanî berî hatin dagirkerkirin em bêjin 100 milyon mirov hebûn. 100 milyon însan xwecî hebûn. Hem jî Amerîka Bakur û Başûr. Amerîka Bakur piranî dibêjin 60-70 milyon mirov hebûn. Û piranî koçer bûne. Wekî min gotiye piranî koçer bûn, em bêjin neçîr û ya ku kom dike. Yanî navê jiyanê koçerî wisa mirov ji bo xwarinê xwe neçîrvan dike yan jî giya kom dike tiştên wisa. Yanî hem jî ew hebûn û piştî yanî şoreşê Neolîtik li wir jî çêbûye. Bi xwe yanî nagirêdayî Rojhilata Navînê ji ber ku pir ji hev dûr in. Ama ew xwe bi xwe jî çêkiriye û wê demê bû wek jiyanê gund. Ama her du eynî dema de hîn jiyan dike. Yanî ne ku rojekî ji neçîr bû gund û cotkar in ama yanî hinek heta hatin dagirkirin jî hebûn ku hîn neçîr bûne, hîn koçer bûne, hîn nebû gundî ne. Ama wekî min gotiye erê em nikarin giştî pênase bikin ji ber ku yanî ciyografyekî pir berfireh e, çandên pir cuda hebûn ama erê yanî heta astekî ku hinek bajar jî çêbûne. Yanî tespît hene ku hinek bajar çêbûne pir mezin nîn bû ama wek bajarên Bakur Amerîka hinek çêbûne û çû jî û piştî çû jî dîsa ava nabû. Dîsa bûye jiyanê gundî yan jiyanê koçer. Niha di mînak yanî ez her mînakê Rojhilata Navîn vir wisa hebûye li wir heye ji ber pir zêde agahiya me jî li yanî Amerîka an jî Bakurê Amerîka pir zêde nîne. Mesela li Rojhilata Navîn de gelek şaristanî pêşketin. An jî pêvajoyê derbasbûyîna Neolîtîkê Rojhilata Navîn û yê ku li wê derê pêvajoyê derbasbûyînê yê Neolîtîkê eynî demê de bûye an Piçekî piştre. Yanî ya destpêkî ye şaristaniye li Rojhilata Navîn bi rastî çêbûye. Li Amerîkayê jî çêbû ama piştre. Piştî çend sed sal nizanim çi qas ama piştî çend sed salan. Peki yanî di şaristaniyê em bibêjin di Rojhilata Navîn de şaristaniyê Sumer, Babîl û gelek şaristaniyên dîtir hebûne. Li wê derê jî rewşek bi wî şeklî hatine jiyankirin an jî yanî wek nav eger hûn bizanibin. Wekî Bakurê Amerîka pir kêm çêbûye. Wekî min got hinek tespîtên bajar çêbûna bajar hebûn ama wek şaristaniyekî pir mezin çênebû. Bes Başûra Amerîka ew çêbûye. Wekî em nas dikin ya Maya ya Aztek ya Inka ew her sê şaristaniyên mezin jî çêkirine. Heta ew jî hatin dagirkirin yan jî dagirkerî hatiye ew kirin Başûra Amerîka û ew jî çandekî yanî gelekî dişibin ya Rojhilata Navîn. Yanî na zigurat ama Herem an jî sê koşe ku herem dibêjin wek yê Misir lê serê wan tûj û sê koşe bin yanî. Yanî li Rojhilata Navîn zigurat çêbû ama ya Başûra Amerîka herem çêbûne. Gelekî herem çêbûn ew jî tê eynî manê. Yanî eynî wek rahîb hebûn, wek qoral hebûn, wek esker hebûn û gel hebûn. Û wê demê jî yanî ew pir yanî ew kîjan sedem pêşxistiye ew bû hinek hezaran sal piştî Rojhilata Navîn yanî zû zû çênabûye ama gelekî tişt ku pir dişibin hev çêbûn. Bes eynî wekî Rojhilata Navîn de jî Bakurê Amerîka piranî mirovên exlaq û polîtîk hebûn. Yanî civakê li wir bi rastî pir dewlemend bûye. Û hinek mînak jî hene wek konfederalizm hinek cê jî çêbûne. Hinek mînakê wan jî hene ez dikarim bi we re parve bikim. Kerem kin dikarim parve bikin em mereq guhdar dikin. Yanî yek heye ez ê niha behs bikim yekî ez ê piştre behs bikim ji ber ku yekî berî dagirkerî çêbû û yek piştî dagirkerî çêbû. Yek ji bo sedemê dagirkerî konfederalizm çêkiriye ji bo hemberî wan şer bikin. Ya dîtir xwe bi xwe derketiye. Yanî yekî herî bi nav û deng heye em bêjin konfederasyonê Iroquois. Iroquois navê wan konfederasyon û yanî di nav wê de şeş netew hebûn. Na tenê şeş eşîret, şeş netew bi xwe. Yanî sedan eşîret tê de hebûn û wek kanûn derxistiye. Kanûnekî derxistiye û em jê re dibêjin kanûnê mezin ya aşitî. Û ev kanûnê aşitî piştî çend sedsal jî ewqas mezin bûye ku heta dagirkerin jî hatin ji Ewropa ew bû îlhamê ji bo kanûnê dewleta Amerîka. Niha ew kanûnê destpêkî dewleta Amerîka ser esasê vê vê kanûnê mirovên xwecihî çêbûye. Ev tiştek pir balkêş e. Yanî em bêjin dema 1500 sal 1500 sal. Derdorê 1500 sal derdorê wê demê çêbû û bi xwe yanî çawa saziyekî polîtîk bûye. Saziyekî polîtîk bê desthilatdarî yanî pir exlakî nav wan de hebû wek hîyerarşî çênabûye nav wan de. Û wê demê hem jî ji bo her netew ku tê de bû baş bû ama hem jî piştî dagirkerin jî hatine ji bo wan wek parastinekî pir xurt bû. Û ji ber vê çend sed salan jî berxwe daye. Heta tam tune bûye ama erê yekî gelekî xurt bû û pir pir navdar e. Yê piştê dagirkeriyê ew jî yanî bawekî konfederal ew ê xwe ava kirine yanî eynî rewş li hemberî dagirkeriyê hatine gel hevdû. Hûn dikarin behsê viya jî ji me re bikin. Tamam. Erê yekî din jî heye girêdayî berxwedanekî pir mezin ev ev ew jî li Amerîka Bakur ama cihekî cuda. Ew jî derdorê 1800 sal. Zilamekî hebû navê wî Tecumseh. Û Tecumseh serokê eşîret bû û dîtiye ku mirovên ji Britanya, mirovên ji Fransiya nizanim ku derê yanî dagirkerin hêdî hêdî wê bigihîje cemê. Yanî cem wanê. Û em bi tenê wek eşîretekî wisa piçûk em nikarin hemberî wan rabin, em nikarin hemberî wan şer bikin. Ji bo ku hêzê wan pir pir xurt e, pir mezin e. Gerek em xwe em gişt bibin yek. Ji ber vê çû ba yanî ji ji herî başûra Amerîka heta herî bakûra Amerîka û her derê û her kes bûn yek. Û ew jî serokekî pir bi nav û deng bû ji ber ku gelekî bi bandor yanî mirov ji şêwazê wî ji uslûpê wî gelekî bandor bû û ev carî yekemîn ku li hemberî dagirkerin konfederasyonekî ewqas mezin çêbûye. Û em em bêjin jî ev carê yekemîn li Amerîka ku enternasyonalîzm hatin dîtin. Ji ber ku na tenê konfederasyon ji bo ji bo cîrantî, ji bo mirovahî hatin çêkirin, yanî ji bo em bi hev re hevdû re biparêzin û bi hev re şer bikin jî. Wê demê em bêjin yanî sed hezaran mirov hatin bi hev re ji bo hemberî dagirkerin şer kirin. Hûn em hinek li ser mijarê baweriyê eger ji bo we jî guncav be em hinek ser vê dixwazin nîqaş bikin. Ez bawer im ku heya roja îro jî yanî gelek eşîret an jî em qilan pênase bikin hûn dikarin eger şaş bim ser rast bikin eşîret an jî qilan bim çawa pênase bikin. Gelek vana hîna bi baweriyê kevnar jiyan dikin. Yanî eger ku em baweriyê demê neolotîkê lê mêze dikin hemû yanî bi xwezayê re bûye û ne dûrê tiştekî ne ku nîn bûye yanî an jî viya mirov lêpirsîn bike aceb ew tiştê ku me afirandiye an jî ava kiriye çi bûye kî bûye. Bes wisa yanî yekparebûyînekî di navber mirov û xwezayê de hebûye û ev li ser baweriyê jî gelekî bandor kiriye. Hinek dikarin li ser viya ji me re yanî şirove bikin baweriyê gelê xwecihî ya Amerîkayê. Erê rast e yanî heta mirov ji Ewropa hatiye fikirê wek xwedeyekî wek yek xwedey tiştek wisa nîn bû. Û wek xwedey ku ji me mezintir jî nîn bû. Yanî xwedey çawa hatin dîtin na wekî şeklekî. Yanî xwedey di nav her tişt hebû. Û xwe jî wek parçeyê wê dîtiye. Yanî hem jî mirov, hem jî heywan, hem jî xwezayê, hem jî ard û kevir û dar yanî her tişt ruhê wan girêdayî hev bûne. Meselen piranî jî dibêjin ya herî bi zanêbûn ser axê çi bû? Kevir. Ji ber ku kevir herî kevin bûye. Yanî berî zindî jî hebûn kevir hebûn. Kevir piranî her tişt dîtiye û her tişt nas dike. Ji ber vê kevir bi pîroz hatin dîtin. Gelekî pîroz hatin dîtin. Ama eynî tişt mesela hinek darên pir mezin wek pîroz hatin yanî zaten her tişt wek pîroz hatin dîtin. Ji ber ku wê demê jî yanî xerabûyîn li ser zindî jî nîn bû. Yanî mirov bi rastî pir bi ji ber baweriya xwe pir xwe mutewazî kiriye û tekîliyekî wisa wek hevî nav zindîdan nav zindiyan hebû. Hinek baweriyê bi totem jî hebû. Hinek bawerî ji bi animîzm jî hebû. Ama em bêjin bawerî berî animîzm jî hebû. Ji ber ku animîzm çawa ye her tişt zindî dibînin ama girêdayî femkirinî mirov, femkirinê însan dibînin. Meselen nav dar de rûyê mirov dibînin û wek mirov daxivin û ev heywan jî wek mirov daxivin. Ama berî animîzm çêbû yanî em bêjin berî şoreşê gund, şoreşê neolîtîk berî animîzm tiştek jî hebû. Piştî mirov bû gundî wê demê animîzm derketiye ji ber ku wê demê mirov hinekî ji xwezayê jî qet bûne û hinek jiyanê wan zêdetir derdor mirovahî û însanîtî çêbûye û ji ber vê nav her tişt zindî hîn jî zindî dibînin ama wek însan jî piçekî dibînin. Te fehm kir çawa? Ama berî wê demê însan wek wek mêvan dîtiye ser dinya û ji ber vê gelekî spasdar bûm ji bo her tiştî yanî berî her tişt xwariye bi rêbazekî ayîn yan dua wisa spas dikir û pir manê daye yanî tiştek nehatin avetin yanî tiştin wisa exlaqên wisa hebû ku bi rastî gelekî mutewazî bûye û tekîlekî pir xwezayî û xweş bi dinya re hebû. Niha beriya ku dîrok dîrokek nivîskî hebe bêguman beriya wî jî dîrokek ku nehatiye nivîsandin hebûye. Gelek car yanî li vê derê di zimanê kurdî de dengbêjî tê gotin. Li di nav civakên xwecihiyê wê derê de rewşek wisa yê çawa hatiye jiyankirin? Erê niha em dikarin dîsa biçin Rojhilata Navîn. Têdî dema şaristanî derketiye wê demê rêbazê nivîsandin jî derketiye. Ama li Amerîka Bakur ji ber ku şaristaniyê mezin dernaket, rêbazê nivîsandî jî dernaket û hinek bi zanîbûn jî dernaketiye. Ji ber ku kevinşopiyê ya devkî yanî gelekî bi manê bû û gelekî muhim bû yanî giring bûye û wekî eger wê bernameya berê jî gudar dikir sankî wê bihîstiye ku çîrok ku tê gotin rehet rehet nayê gotin. Yanî tenê dema hinek deman giring tê gotin yan jî dema mirov bigihîje emirekî yan jî tiştek jiyanê wan de giran yan giring çêbûye hinek çîrok tê gotin ji bo ew mirov dikarî manê bidin wan tiştan. Ji ber vê yanî nav herikandinê jiyanê wê hinek bûyer çêbûne û hinek çîrok hatin gotin bi yanî bi demekî taybet de ne. Û ev kevinşopiyekî bi rastî gelekî xweş e û ama niha ji ber ku ewqas komkujin çêbûye ser mirovên xwecihî gelekî jî hatin windakirin. Pir hatin windakirin, gelek zimanê wan jî hatin windakirin bi xwe û çîrokê wan jî gelekî hatin windakirin. Ama ya ku hîn berxwe didin em hewl didin em hîn zindî bikin em belav bikin. Li wê derê jî mesin tenê yanî gelek car nav belgefilm an jî belgeselê ku hatine çêkirin yanî me dîtine. Meselen ayînê ku çê dikin di wê derê de jî meselen wek bi şêwazekî stran derdikeve. Yanî mirov dikare ji yanî ew tenê wekî ku yanî rêwresmek an jî bi şeklek ayînekî ye derdikeve an jî di nav wan gotinên wana de yanî tiştek ku veşartî heye girêdayî dîrokê wan tên gotin. Yanî meselen hinek muzîkê wan hene ji bo tenê xwe îfade kirin, ji bo wisa derketinin dengên cuda cuda ama hinek stran taybet jî hebûn ji bo ayîn û çîrok yarê çîrokê wan jî derbas bûne dîrokê wan jî derbas bûne erê hinek gotinên taybet jî tê de hene û hinek pir girêdayî hest jî yanî ne tenê girêdayî peyvên wan ama çawa deng tê çêkirin ew jî pir muhim bû. Û stranê wan her tim bi davul tê çêkirin û davul yanî rîtmê davul pir taybet bû her tim girêdayî dengê dil. Meselen dil çawa ew dike davul jî her tim yanî wisa rîtmekî cuda çênakiriye. Ji ber ku. Tiştên ku xwe îfade dike jî girêdayî yanî jiyan û dil jî wek sembolê jiyanê yanî jiyankirinê na tenê ya mirov ya her tiştê. Bi rastî jî dema ku meselen komkujiyek, cînosaydek yanî qirkirinekî li ser her civakek tê kirin pişt wê yanî piştê ew pêvajo yanî em bibêjin yanî xilasbûyîn na lê dema ku kêmtir dibe rewşek cudatir derdikeve pêş. Piştê dagirkeriyê û qirkirina ku li Bakurê Amerîkayê li ser gelê xwecihî hat meşandin, piştê wî û şûnde hûn dikarin ji me re hinekî qal bikin? Erê, ev jî ev dîrokekî pir bi êş e. Ama hîn jî tovên hêvî hene, tê de hene. Ama bi rastî gelekî wekî dîrokê Kurd jî em bêjin, çawa şoreşê Neolîtîk çêbûye, çawa şaristaniyê derketiye, Civakê exlaq û polîtîk çawa bûye û dawî de jî çawa hatin dagirker kirin û komkujin yanî bi rastî gelekî dişibin hev dîrokê wan. Ama destpêkê em çawa dagirkerî fehm bikin dema mirov ji Ewropa nû hatiye tam nebû dagirkerî ye. Yanî mirovin ku herî destpêkê hatine Bi rastî ya gelên xwecihî ya Amerîka çawa nêzîk bûne wek bi awayê cîrantî yanî wek mêvan pêşwazî dikir û dixwest alîkarî wan bikin. Yanî dixwest wisa pirrengî bi wan re tiştek xweş bû. Yanî dixwest pirrengî û cîrantî xweş ava bike. Ama dawî de yanî ya destpêkê ku hatine ew jî nêzîkatiyê wan jî wisa bû. Ama Hêdî hêdî zêdetir jî hatine, zêdetir jî hatine. Heta hinek hatine ku dibêje mafê me ev e ku em vê ax bistînin û jiyanê xwe ya ku em wek girêdayê olê xwe jî rast bibînin ser vê axê ava bikin. Û wê dimê êdî dest pê bûye dagirkeriyên pir giran û komkujînên pir mezin. Yanî heta Em bêjin 1400 sal hinek mirov hatin û çû, hatin û çû nebû dikarî ser bê axê jiyan bikin ama pey re nexweşiyên ya Ewropa anî hinek gelên xwe jî dizî kiriye anî wek bû koleyê Ewropa ye hinek tişt Mûsa jî çêbû heta 1600an wê demê mirovên herî destpêkî Dagirkerî çêkiriye ser axê Amerîka ji Bakur. Erê û piranî bin bi navê ol yanî bin navê ol bi mafê xwe ya oldar wisa jenosîd wisa komkujin çêkiriye. Û em bêjin jenosîd çawa bû yanî hem jî em bêjin ya spî hem jî ya sor. Ya sor pir wisa berçav kuştin pir mezin çêbûye ji bo sedan sedan sal. Yanî heta bi rastî heta roja îro tê meşandin û ya spî jî çawa bû? Yanî wekî ku em nas dikin asîmîlasyon çawa bû? Baweriya wan pir xurt dîtiye ji ber vê got destpêkê me yê ser bawerî bisekinin û gelekî wan bû xristiyan. Wê dimê jî navê xwe jî hatin guhertin bû navên Ewropî ye. Ama gelek caran na tenê asîmîlasyon meselen zarokê wan jî distand û xistiye malbatên spî. Ji bo ew jî wek bibe wek yanî wê dîrokê xwe wê çandê xwe jî bîr bike. Wekî din yanî çandê wan û zimanê wan jî pir hatin ew kirin, pir hatin tunekirin. Gelek caran jî ev jî pir mezin bûye. Ji bo ku em bêjin piranî koçer bûne û heywanekî taybet heye ku piranî pay wan ketiye ji bo ê jiyanê xwe wisa Wek çêlekekî ya ma mezin, pir mezin û ew ê wî jî heye. Ga belkî em Wek ga, wek gayekî taybet ya Amerîka Bakur. Erê, gayekî wisa hedirê nîne bi tenê Bakur Amerîka heye, gayekî wisa pir mezin û pay wan koçer bûne. Dagirker çi kiriye? Wan ê gelekî kuştin. Gelekî kuştin ji bo xwarinê wan jî nemaye, avê wan jî nemaye. Wisa gelekî xapandin jî çêbûye. Axê wan jî gelekî hatin standin, gelekî hatin kirîn. Cihên herî yanî cihên gelekî pîroz hatin xerakirin. Heta jî jinên wan jî bê zanîbûnê wan hatin dizîkirin û emeliyatê mal zarokê wan jî çêbû. Ji bo nema dikarî zarok bînin dunya. Ev heta 1970an de çêbûye. Jinên wisa hatin ew kirin. Yanî ew berî biçe 50 sal hîn çêbûye. Erê yanî çîrokên dîrokekî pir bi êş û heta yanî mirovên xwecî piranî xistiye em bêjin rezervasyon yanî cihên taybet. Ji bo meselen dibêjin tamam hûn hîn jî dikarin yanî pir liberal hûn hîn jî dikarin çandê xwe jiyan bikin ser ama ser vê axê û ev ax pir piçûk e û ser vê axê nam yanî nikare jiyanê xwe bidin jiyan kirin. Wekî din li wê derê jî gelekî meselen şirab û uyuşturucu danî ji bo ew xwe bi xwe jiyanê xwe xirab bike. Yanî wisa taktîkên wisa hîn heta îro didin meşandin. Yanî wekî destpêkî min got mirovên xwecî Amerîka em bêjin 70 milyon bû 1900an de bû 200,000. Îro de em bêjin zêdetir, îro de em bêjin 204 milyon û hîn zêdetir dibin ama komkujinekî bi rastî sedan salan gelekî giran bû. Yanî wê demê em bêjin nüfusê dünya 10% hatin kuştin. Tenê dagirkeriya Amerîka Bakur û Başûr. Mirov tenê hejmara jî dinêre wisa wek dibin mûyê laşê mirov radibe li hember komkujiyê ku pêk anîne. Her eşîret ku heye tu bipirsî û çîrokê wan pir bi êş ya komkujin heye. Çîrokekî cuda jî. Yanî ji ber ku her yekî ji wan tiştek cuda dîtiye. Dîrokekî pir giran û pir kûr û çiqas bi êşî ama gerek em baş jî lêkolîn bikin û hîn jî wan tiştan fehm bikin. Ji ber ku ew dîrok dîrokê me ye jî. Dîrokê mirovahî yanî çawa li Kurdistan çêbûye li wir jî çêbûye. Çawa li wir çêbûye cihên cuda jî çêbûye. Bes 1970an de hereketekî pir mezin derketiye. Gelekî şer çêbûye, ji bo mafên xwe jî şer kirine, gelek şehîd jî xistine. Yanî bi rastî hereketekî pir mezin çêbû û heta niha jî didin meşandin û heta niha jî taybet ev de bîstên salên herî dawî pir mezin dibe. Yanî ne tenê ew gel bi xwe ama wekî min jî ez na mirovên xwe yanî na gelê xwecî me dayikê min jî Îtalya bavê min jî yanî wek her kesê li Amerîka na ji wir e. Yani ama hîn jî ev dîrokê min e. Yanî ev aynî ax ku xwînê wan dîtiye ez ser jiyan dikim û gelek ez vê dîrok jî baş nas dikim. Ji ber ku ez jî hem jî heqê wan dixwazim hem jî heqê axê xwe dixwazim. Yanî ew ax ew jî ew daran jî mamosteyê min bûn dema ez mezin bûm. Yanî ez çiqas nav mirovekî xwecî me yanî bi rastî kî dikarî bêje ew mirovekî xwecî ye. Yanî ev dünya çiqas hereketin çêbû, çiqas mirov belav bûne. Tu kîjan ax ser disekînin mezin dibin ev yanî axê her kesî ye. Yanî aydê kesekî nîne. Meselen ew bi xwe jî dibêjin ev na axê me ye, ev aydê dünya ye. Ev na aydê me ye. Ama hûn hatin pir xera kiriye. Şaştî zaten ev bû ama ya ku dixwazî bi hev re jiyan bikin bi awayekî demokratîk û exlaq em dikarin wisa bikin. Ama heta hûn fer bibin zaten şer gerek e. Yanî niha em vê pêvajoyê de ku em bi rastî pir tekoşîn dikin, pir şer dikin. Em gelek spas dikin ku we gelek agahiyên giranbiha bi me re parve bikin. Bi rastî jî cihekî bû ku pir zêde yanî agahiyê me li ser van mijaran nîn bûn an jî pir kêm bûn. Em gelek spas dikin ku we wextê xwe ji bo me veqetand. Ez jî gelekî spas dikim. Bi rastî ji bo ez dikarim hinek tişt parve bikim. Ez hevîdarim hûn zimanê min fehm dike. Zaten na zimanê min ya orijinal ama ez pir hewl didim ji bo hûn dikarin xweş gudar bikin û spasî we dikim. Em jî gelek spas dikin. Kurmanciya we gelekî baş bû. Em dîsa gelek spas dikin. Guhdarvanên hêja em bi wî rengî gihaştin dawiya bernameya xwe ya vê hefteyê jî. Heya hefta were, heya mijarek dîtir bimînin ta were, heya mijarek.